Dê û bavê hêsîrekî Kurd e. Xelkê bajarê Kelar yê di vera Germiyana Başûrê Kurdistanê ne. Niha li bajarê Hesekê li bende yekemîn proseya lihevguhartina dîlan di navbera Hesedê û hikûmeta demkî ya Şamê de ne. Belkî kurê wan yê 27 salî jî vegere. Teqrîben heft sal debê li Rojava ye û pareke 28 î 11 ew esîr bû li Heleb. Teswîrî ew heye, vîdeoyê ew heye ke degirin legel du şervanî tir. Bi sedan malbatê din jî li vir kom bûne. Silêman ji Dirbêsiyê hatiye li birayê xwe Baran Zilfo bigere. Ez ser fitara xwe dom e. Heta ana min fitar venekiriye. Elm carekê jê hat ji Helebê ye ana. Elmek jê hat gol Helebê ye. Ew destpêka şerê wî wan Dêrhafrê bû. Bi çar pasan şehîdên zindî hatin ji mirinê vegeriyan. Sed dîl ku piraniya wan di şerê vê dawiyê de hêsîr ketibûn, hatin berdan. Ew nizanin li çi zindanê û li kîjan bajarê Sûriyê girtî bûn. Çavgirtî çûn û çavgirtî hatin. Em dêrê girtî bûn. Çawa yî tu baş î? Baş î sax. Tu ji Girbawî yî? Eh ji Gir. Hûn li dêrê Dêrhafir ya Dêrzor? Na Dêrzorê. Hûn di cem kê bûn? Hûn li kîja bajarê girtî bûn? Xwedê bajar navê na nas nake bes ez am girtî bû çavê me girtî bû me nas nedikir deverkê. Qanûnê wana dînê Îslamê Quran da mero dibê mero mêş ke. Ev tiştê ewlo bû. We li mêj dikir we Quran dikir? Eh rast. Ji bilî wê xwarin çi didan we? Xwedê xwarin ev hewadir me hewadir bûn. We bawer dikir hûn derkevin? Xwedê me bawer nedikir. Hesedê jî sed dîlên hikûmetê dide wan. Ev yek ji xalên rêkeftina 29 Yenayer di navbera her du aliyan de ye. Ev defa ewil e ku 200 kes kî îro hatine berdan ji her du terefan. Înşallah wek bi zimanê erebî jî hatiye ser ziman em bikare bigî yek di hepsê de nemîne. Berî niha Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokrat ragihand ku 1070 endamê wî li cem hikûmetê girtîne. Her çende niha sed ji wan hatin berdan, lê zarokê gelek malbatê din xuya nebûn, dilşikestî vegeriyan û wê dîsa li ser agir bin heta defa bê. Nebû, nebû, belam her serberzî û jiyeke şeref e, mişkîle niye. Ewane şer kurî Yemen, ferqî niye. Înşallah carî tir debî, carî tir debî. Eger nebêtîş, pêşkeşî hemû Kurd û Kurdistan dekem. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Hesekê.